وەکە ئێرۆ di sala 1993 de girtîgeha bajarê Hesekê ji aliyê rejîma Beez ve hat şewtandin ku di encamê de bêhtirî 6 girtiyî jiyana xwe jê dest da û bêhtirî 100 girtiyên din jî birîndar bûn. Ew dosye hat pêçandin û ta niha jî horgulî yan vekolîn derbarê wêyekê nehatine pêkanîn. Roja 24 Adara sala 1993 demjimêr 6 êvarê çirûska agêrekî li girtîgeha bajarê Hesekê Kurdistana Sûriyê vêket. Lê ji ber gelek sedeman ew agir gurttir bû û piraniya girtiyên di wê zîndanê de jiyana xwe jê dest dan û birîndar bûn. Li gorî kesên nêzîkî wê bûyerê û girtîne ku rizgar bûbûn, didin zanîn ku beriya wê şewatê rêveberiya girtîgehê ya rejimê gaz li ser girtiyan bi bihaneya kêmbûna gazê li bazaran belav kiribû. Herwiha kilîtên girtîgehê asê kiribûn û maddeke alîkar ji vêxistina agirî re jî li girtîgehê belav kiribû. Belê di vê dîrokê de wê hengê ez di hevxana Hedra de bûm li Şamê. Bes me bihîst û ji me hat gotin. Taban ez di wê çarê di hepsa a siyasiyê de bûm li Hedra. Ji me hat gotin got bêtir ji 5 û 8 mirovên sivîl û piraniya wan Kurdin di hevxana a Hesekê di ango zindana Hesekê de şewitîn. û hat gotin wê çaxê got berhemê planek çewt bû ji aliyê rejîmê. Ji ber ew plan winda bû derneket bê kê wilo kir û berî wê na bi rokê di dua hatibûn hundirê wê qawîşê reşandibûn bi dermanekî û darkê çixatê xistibûn kilîtê wan ji bo gizû bizû vernebe. Şorta jî li ber devê deriyê wan sekinî bû piştî got agir jî vêket nedihiştin got xel derkevin ya derya bişkînin ya ji xwe bi hawakî birevin. Piraniya wan Kurd bûn û şewitîn du got 5-6 hebê Ereb jî di navan te bûn ne ji herêma Cizîrê bûn ji deverin dibûn. Lê ew plan winda bû wek ê berî wê na ji ber çi planê got rejîm li dû bi ew planana winda dibin wek a Amûdê sînema Amûdê jî got şêstî de hat şewitandin ew jî wilo winda bû heta îro kesî nas nekirî bê bi debit kê şewitan. Tevî ku ew girtîgeh tenê dikarî bo 100 girtî vehewîne, lê rejimê derdora 700 girtiyî lê vedihewandin. Di wê girtîgehê de jî rejimê girtiyên siyasî tevlî girtiyên tawanan kiribûn. Di encama şewatê de jî herî kêm 6 kesî jiyana xwe ji dest da ku piraniya wan Kurd bûn û piştî wê bûyerê yekser rejimê 4 girtî bi vêxistina wî agirî tometbar kirin û ew sêdare kirin. 4 xort hebûn, xortê cahil bûn, genç bûn, xist hustê wan û ew xortana belê kesin yani ne kesin wilo gelkî zana bûn û baqil bûn, kesin nezam bûn bi tekîd. Ew girtin û nehiştin got ehlê wan, mirov xizmên wan muqabelê jî bi wan bikin. Rastin ew girtin û di hukmê yani înekê de heftiyekê de ewana edam kirin, sêdar kirin û kuştin û bi vî hawî ji xwe cerîme ew tawana bêhempa ew tawana mezin û winda bû. Ji ber wilo winda bû xistin stê wan got evana agir bi hundirê hevxanê xistine bi hundirê hepsê xistine û xistin stê wan û pê winda bû. Bêhtirî 6 qurbanî û bêhtirî 100 birîndarî di encama şewata girtîgeha Hesekê de rûdan û ta niha ne vekolînek hatiye pêkanîn û ne jî horguliyên wê bûyerê hatine zanîn û ne jî ziyandar hatine qerebûkirin. Tenê dosyaya wê bûyerê mîna gelek dosyayên din li Kurdistana Sûriyê hatine pêçandin û li dijî nenasan hatine tomarkirin û ziyandar weke herdem tenê welatiyên Kurd in.